Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 139. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me de, dersa me ya ji beriya vê de me behsa herambûna kibrê yanî mo xwe mezin bibîne, ji însan ser însanan re bibîne, mo însana biçûk bibîne û mo zêde heş nefsa xwe bike, mo li ber nefsa xwe be, mo kiryarên xwe yê baş mo mezin bibîne, mije mo kî karin wayî me îşê baş bike filan, Ev her tiştek heram e, tiştek ne caiz e. Me behsa vê dikir. Em guhaviya hedîsa 615ê. Hedîsa 615ê gora rîza Riyadussalihînê. Ve an Ebî Seîd el-Xudrî radiyallahu anhu Ebû Seîdê Xudrî hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be. An el-Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi salatu vesselam hûlî got. Ihteccetil cennetu wen-nar, Cinnet û cehnime man bi hevû diva, nîqaş kirin, munaqeşe kirin nav xwe de. Feqaletin-nar, Cehnimê got, Fiyyel cebbarûne wel-mutekebbîrûn, Ez cihê cezadana cebbara yanî yên zalim û yên mutekebbir, yên insana biçûk dibînin, xwe mezin dibînin. Ez cihê cezadana wan me Ew ê li min de cih bigirin. Nexwe ey cinnet ez ji te çêtir im. Çimku ez ciza dibim wasita cizayê dijminên Xwedê, neyarên Xwedê û ew ê ku zilmê li insana dikin, nexwe ez ji te çêtir im. Weqaletil cennetu, cinnetê jî got, Fiyye duafa, fiyye duafa'un nasi we mesakîn we mesakînuhum. Vêca cinnet jî dibêje li min de Zeîfên însan a, însanên belengaz, însanên zeîf, însanên mezlûm, yê heqê we hatî xwarin, neheqî li we hatî kirin, ew ê li me de cih bigirin. Ez cihê mukafata wa me. We mesakînuhum, însanên miskîn û însanên miskîn ew ê bên bigihîn me, li cihê me de cih bigirine, nexwe ez ji te çêtir im, ey cehneme. Feqedallahu beynehuma, Xwedê hukm kirine qeba we de. Ew ley anî, yanî ew ley anî gotin nîqaşê neke, Rebbil Alemîn gotin nîqaşê nekine, hûlî got, Înnekî el cennetu rehmetî, got ey cinnet, ti eyna rehmeta min î, ti eyna neynika rehmeta min î û ti wesîla rehma min î û mehrîbaniya min î, erhemu bike men eşa, bi wasita te Kesê min bivê ez ê rehmê li wa bikim, ez ê nî'meta bidim wa. We înneke en-naru ezabî, ey cehneme, ey dûzex, ti jî ezabê min î, ti jî eyna ezabê min î, u'ezzîbu bîke men bîkî men eşâ'u, kesê ku min bivê, yanî heq kirî, ez ê bi te ciza bidim wa, bi wasita te ciza bidim wa. Welîkullikuma aleyye mîl'uha, ji her yek ji hewe re tijîkirin stoyê min daye. Ez ê her yekî ji hewe tijî bikime. Yanî mereqo nekin, tîra hewe her tiko jî mirov hene. Rewahu Muslim. Ev hedîse he Îmamê Muslim neqil kiriye, cih daye li kitêba xwe de Xwedê jê razî be. Hedîsa 616ê, We an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, Enne Rasûlallahî sallallahu aleyhî we selleme qal, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu we selam hûlî got, La yanzurullahu yewmel qiyameti îlâ men cerre îzarehu bataran, Roja qiyametê Xwedê Li rûyê wî kesê nanêre ku wextê ku li dinyayê veja cilê xwe dirêj kirîn ji bo kibrê û cilê xwe bi erdê ve zeliqan erdê ve me li xirandîn welê rê ve çi Xwedê li rûyê wî rûyê wa nanêre ew mirovê hûçekî Xwedê li rûyê wa nanêre manê me cilên dirêj li nav ereba de wî zemanê cilên dirêj elametê dewlemendiyê bî elametê kibrê bî. Yani ez hûrî zelamik. Serwetmend im, dewletmend im û îqtidar û quweta me heye. Ji welî ew elametê kibrê bî û heçî ji bo kibrê û cilê xwe welê dirîj dibike û ew fîstanê kirasê xwe û ebayê xwe welê dirîj bike û erdê re heta bixirî, roja qiyametê Xwedê li rûyê wî nanêre, yanî nazara rehmê li rûyê wî wa însanan nanêre. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he hem Buxarî û hem Muslim her dika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Belê, em guhê hedîsa 617ê. Ve enhu qal, ji dîsa ji Ebu Hureyre hate neqilkirin, dibêje, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu ve selam hûlî got, Thalathetun la yukellimuhumullahu yawmel qiyameti ve la yuzekkîhim ve la yanzuru îleyhim ve lehum azabun elîm, Şeyhun zanîn ve melikun kezzabun ve ailun mustekbîr. Gotiye çi? Gora Ebû Bekir, şey Ebû Hureyre neqil kirî Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Gotiye Thalathetun la yukellimuhumullahu yevmel qiyame. Sê sinfê insana hene, sê qismê insana hene, roja qiyametê Xwedê bi wan re napeyive. Xwedê bi wan re naştexile. Yanî ço? Yanî bi ştexaliya rehmê, ştexaliya nerm, ştexaliya xweş bi wan re nake. Ha. Wela yuzekkîhim. Wa tezkiye nake. Wa ji gunhê wa pak nade paqijkirin. Ji gunhê wa nade paqijkirin. Gunhê wa efû nake. Wela yanzuru îleyhim. Bi çevê rehmê jî li wa nanêre. Bi çevê rehmetê jî li wa nanêre roja qiyametê. Welehum ezabun elîm. Ji bûna wa ezabek cansûz heye û ezabek cansûz heye û ezabek dijwar heye û elîm heye, elemnak heye. Kî ne ev her sê sinfa insana? Şeyxun zan in. Ew zelamê, ew insanê ku navser, nav serê xwe çoyî, nav salara çoyî, salava çoyî haşa zinayê dike. Zinayê dike. Ve melikun kezzabun, ew hukimdarê virker. Insana dixapîne. Hukimdar em bijî walî ye, qeymeqam e, em bijî reîs e, ku çi dişte başbaqan e, baqan e, cumhur reîs e çi dişte, vêca insana dixapîne, virker e. Ve ailun mustekbirun, ew kesê ku feqîr vêca xwe mezin bîne. Yanî feqîrê mutekebir, mustekbir, insana biçûk bîne, insana heqîr dibîne. Manî me kibir li her kesê de kirêt e, lê belê vêca insanê feqîrî de hî kirêttir e. Hem feqîr û hem jî insana kêm dibîne û nivz dibîne. Belê vir her kesê re kirêt e, lê belê wextê hukûmdar e, wextê ku amir e, wextê ku reîs e vir kir, ew vêca hî kirêttir e. Zina kirêt e, gunhê gelek gelek mezin e. Vêca kesê ku vêca nav serê xwe min jî lawikê haşa tiştî welî kir, dîsa guneh e, heram e, ji kebair e, lê belê vêca yê ser û rêyê wî spî bî yanî ya nav serê nav emra nav salava çoyî haşa zinê bike û vêca hî kirêttir e. Belê ev hedîsa he Muslim rîwayet kiriye, Îmamê Muslim neqil kiriye kitêba xwe de. Em guhayê hedîsa 618ê. Ve enhu dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, qal, gotiye Ebû Hureyre, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu ve selam hûlî gotiye, Qalallahu azze ve celle, El-izzu îzarî wel-kibriyâ'u rîdâî, femen yunâzi'unî ezzebtuhu. Ev jî hedîsa qudsî ye, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu ve selam ji Rebbê xwe neqil dike, ji Rebbul Alemîn neqil dike. Malê me ne ayeta Quranê ye, hedîsa qudsî ye. Bi wasiteyê di Xwedê wehî ji Pêxemberê Xwedê re vekiriye. Gotiye Rebbul, bêje Pêxemberê Xwedê dibêje Rebbul Alemîn hûlî gotiye, El El-izzu îzarî. Wel kibriyâ'u rîdâî. Izzet yanî qudret û quwet berkûşka min e û em bijî pêştemala min e. Pêştemal em jî ew malî me îzar çi ye? Ew cilên bin navkê re mirov xwe dike weke kirasa û vêca rîda çi ye? Weke ceketa ser navkê re yanî ser navkêla me re ser navkêla me re mû werdigire ji we re dibêjin rîda. Bîje Rebbil Alemin bîje heçke izzet û qudret e, îqtidar e, îzara min e. Yanî em bijî peştemala min e û kirasê min e. Weke kiras keş min re. Heçke kibriyaya yanî kibra kibriyaya ezamet e ew jî rîdaa min e yanî ebayê min e. Femen yunazi'unî ezebtu kesê va va li va herduka de bi min re cedelê bike yanî bîje bila kibriya bîje ez jî mutekebir bim bila ez jî ezîz û qewî bim yanî insana kêm bibînim ha yanî bibe şirîkê min li va nuqta de şirîkahiya min bike ez ê wî bidim ezab ez ê wî bidim ezab. Reba in mana wê çi ye? Haşa ne ku Xwedê fîstanê wî kirasê wî heye yan jî em bêjin ebayê wî heye. Na. Yanî her du wesfê min in muhîm in. Izzet û kibriya wesfê min in muhîm in, ew xasê min e, ew aydê aydên min in, ti kes ji xeynî me ezîz nîne û ezîzê heqîqî û kibriya xwedan kibriya heqîqî nînin. Hemî zelîl in û hemî biçûk in li hemberî izzet û kibriya me. Belê, hedîsa 619ê. Ve anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam hûnî gotiye, Beynema raculun yemşî fî hulletin tu'cibuhu nefsuhu muraccilun re'sehu yextalu fî mişyetihi İz xesefallahu bih fehuve yetecelcelu fil ardî îla yewmil qiyame muttefequn aleyh. Dibêje çi? Ji Ebû Hureyre gura Ebû Hureyre neqil kirî Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Beynema raculun yemşî Rojekê zelamik rêkê de diço. Zelamik rêkê de diço fî hulletin tu'cibuhu nefsuhu. Vêca nav bedlik welî, bergik welî, bergûzik welî, cilik welî de veca heşî dikira ka da koyên wey me, koyên wey me cilê wî spehî û ho kes xwe ber boyê wî nagirt veca welî rêva diça. Muracilun re'sehu veca pirça xwe hulî kirbî, şeh kirbî pirça xwe yextalu fî mişyetihî veca li rêvaçana xwe de jî welî bi kibir rêva diça. Welî bi xurûr rêva ça weke em bijî çawa esker bi çi herbê re rap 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 welî solka simka qundira xwe li erdê dida rê da diça welî deng ji erdê tanî welî rê da diça ji bo kibrê îz xesefallahu bihî veca hingê Xwedê ew bi erdê da xesifand bi erdê da bir xwarê. Fehuve yetecelcelu fil ardî îla yewmil qiyame ew li erdê de diçe û diçe û diçe û diçe yê her biçe heta roja qiyametê. Welê her bi xewire bi xewire bi xewire heta roja qiyametê heta biçe cehennemê. Xwedê me muhafiza bike ji halê welî. Muttefequn aleyh ev hedîse he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Hedîsa 620ê. Ve an Selemete bnil Ekwe qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, ji Selemeyê kurê Ekwe hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûlî got, La yezalu rreculu yezhebu binefsihî hetta yuktebe fil cebbarîn. Dibêje zelamek yanî mirovek her nefsa xwe dibe pêş, nefsa xwe bilind dike, nefsa xwe bilind dike, bilind dike heta yuktebe fil cebbarîn heta li nik Xwedê lîsta lîsta cebbar û zalima de tê nivîsandin. Navê wî li wê de tê qeydkirin. Welê her xwe bilind dike û her insana biçûk dibîne, welê welê insana diperixîne diperixîne heta li nik Xwedê lîsta kê de tê nivîsandin navê wî lîsta cebbara û zalima, zordara û zordesta de tê nivîsandin. Feyusîbehu ma asabehum ew tişta ku bê bê serê wa zalim û cebbar û zordar û zordesta yê bê serê wî jî. Cizayê wa çi be? Cizayê wî jî ev e, ev be. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesen. Ev hedîsa he Tirmizî neqil kiriye, gotiye ev hedîsa hedîsa he hesen e, ne zeîf e. Belê. Xwişk û birên delal, em hatî serê bendek nû bila vê dê bisekine. Heta dersek ya me de bimîne xêr û xweşiyê de. Rica min ji hewe, carûmane ez bîra hewe tînime. Heke ev dersê dersên me ji keyfa hewe jê re bête û ser zimanê me yê kurdî, zimanê me yê kurmancî. Dersê hûlî kêm in, heqeten dersê hûlî kêm in. 1000 sala, 1000 sala medresê me yên şerqê de milê yanî milê mintiqa me Kurda de ev kitîbên ilmî, nehw, serf û mentiq û belaxet û hedîs û tefsîr û fiqih hemî bi lîsanê me hatine tedrîskirin, ev ders bo hatine danîn, dayîn, vêca mixabin niho kêm vê însan vê îşê dikine, hêviya min ji hewe ye hûn xwe bişidînî û guhê xwe bidînê vo dersên he û li nav însana di derûdorê xwe de jî bilav bikin. Bi xatirê hewe bimînin xêr û xweşiyê de.